qebûl a. Weke niha dewletê dinyayê her serokekî wê ji xwe re qanûnekê çêdike. Go miletê wê 70 milyon, 80 milyon, 100 milyon miletê wê heye. Go qanûna wî serokî qebûl nekin, bê em ê ji xwe re qanûne din çêkin. Ew eskeriya wê, polîsê wê, hakim û sewciyê wê û serokê wê dewletê yê ji wî miletê xwe re qebûl bikin ku her yekî ji cem xwe ve qanûnekê çêke. Mesela ew serok û mezinê wê dewletê jî însanekî weke vî vî miletê xwe ye. Wî ji xwe re qanûnek çêkiriye dibêje milet bê hûn mecbûr in hemû hûn qanûna min qebûl bikin. Qîma wê dewletê nayê ku her şexsekî wê dewletê, vatandaşekî wê, miletekî wê dewletê her kesekî ji cem xwe ve qanûnekê çêkê qebûl nake. Lê belê dewletê dinyayê, serok û mezinê dinyayê dibê wela em qanûna Rebbil Alemîn qebûl nakin, em ê ji xwe re qanûn û nîzama çêkin bi navê layîqliqê û demokrasiyê û komunîzmê û sosyalîzmiyê. Yaw tu çima î serokê dewletê wextê ku miletê te li hember qanûna te qanûnekê çêkê tu çima qebûl nakê? Lê tu dibê deka ez ê li hember qanûna Allah, li hember şerîeta wî ez ê qanûnekê çêkim, anayasakê ez ê çêkim, bila Xwedê ji min qebûl bike. Xwedê qebûl nake. Ji xwe ev heqê qanûnçêkirinê ji Allah tenê re ye. Werazîtu lekumul îslame dînen. Ez îslamê ji we qebûl dikim bi dînîtî, tu dînekî dî qebûl nakim. Înne dîne îndellahîl îslam. Dîn yanî qanûneke tenê li ba Allah heye ku îslam a. Bê çawa her dewleteke dinyayê anayaseke xwe çêkine dibê yek anayasa me heye. Em tu anayaseke dî ji vê pê ve qebûl nakin. Haydê Xwe Teala jî dibê li cem min anayaseke tenê, qanûneke tenê heye ku îslam a. Ji îslamê pê ve tu anayasayê din, tu qanûn û zagonê din ez qebûl nakim. Ê kê herê ji xeynî îslamê dînekî dî qebûl bike, wê halê wî, rewşa wî çilo bê? Xwe Teala wê jî dibêje, Wa men yebtexî xeyrel îslamî dînen, kesê ku ji xeyrî îslamê daxwaziya qanûneke din, dînekî dî bike, Felen yuqbele minhu, jê nayê qebûlkirin û wehuwe fil axîretî minel xasirîn, wa wê di axiretê de jî bibe ji wa kesê ku di xisarê de ne. Eşkere eşkere ayet ev e. Mana ku Xwedê bê ez ji Îslamê bibe ti dînî qebûl nakim. Di axiretê de wê di xisarê de bê. Mana wê çi ye? Yanî wê bikeve cehnemê de. Divê kafir îmana bila qanûna Xwedê qebûl neke jî bila Xwedê wa bike ceneta xwe de. Yaw Xwedê dibê gava tu Îslama min, qanûna min, pêxemberê min tu qebûl neke dibê di axiretê de tê di xisarê de bê. Di axiretê de tê bixisirê. Ê xisara axiretê çi ye ku cehneme ya. Dibê na wela rehma Xwedê lê bê. Wî kafirî rê jî dibê Xwedê rehma xwe lê ke. Yaw gelî evanê mislimanê ku hûn di fesbûkê xwe de hûn ji vayê kafir re hûn dibê Xwedê rehma xwe lê ke. Yaw ka rojekê we dîtiye ku van kafira di fesbûkê xwe de Fotoğrafekî mislimana, mislimanekî ku miribê, şêxekî mislimana, alimekî mislimana yan yekî normal mislimanek miribê û fotoğrafê wî di fesbûka xwe de, di sayfa xwe de parve kiribin û gotibê Xwedê rehma xwe lê ke. Mezin ê kafir yê kafir rojekê herin fesbûka vayê kafira taqîb bikin. Hema herin mêzênin. Yek carê evê kafir nexelitiya. Û ji mislimanekî mirî re negotiye fotrafê wî di fesbûka xwe de parve nekiriye negotiye Xwedê rehma xwe lê kê. Lê van miletê me yê gotiya misliman in û tiştek ji îslama xwe ji bo ku fêm nekirine her royekî kafir eşkere eşkere ku neyartiya îslamê kirî wê bimire û yê di sayfa xwe de di fesbûka xwe de wê bê wela Xwedê rehma xwe lê kê û Xwedê cihê wî bike cenet û Xwedê wî efû bike. Yaw ey Misliman, Xwedê dibê ez rehmê lê nakim û tu dibê rehma Xwedê lê bî. Çê nabe tu wilo bêjî. Yaw dewlet ewil me got. Yekî goneyarê dewletê bê, qedroa xwe nadiyê da, meaşê xwe nadiyê da, rutbe, madalya, odul nadiyê da. Di diyê de? Nexêr. Heke berê dabiyê de, mesela ewil şexsek heye ji dewleta xwe re yî qenc bû, dewlet wî kire qedroyê de, wî rutbe, walîtî, qeymeqamtî, werhasil bînbaşî, yûzbaşî, cumhurbaşkanî, başbakan, rutbe, madalya, generaltî felan dayê de, ewqa rutbe û madalya danê de. Lê ku rojekê xayîntî ke wî li buwara xwe bibînê, ew dewletmêzênê ku generalê wî, qaymeqamê wî, waliyê wî, nizam çî wî, hakimê wî, sewciyê wî xayîntî bi dewletê re kiribê, ew serokê dewletê waqa rutba, waqa madalya, odul, ew madalyayê ku kevin, ew odul û û plaket û ew tiştik û miştikê ku dabinê de û ew rutbe û qedrê ku dayê de hemû jê nastenê. Belê, ew sîgorta ku dabûyê de, ew emeklîtiya ku dabûyê de hemû jê nastenê. Belê. Û tu bi xwe jî got tu serokê dewletekê bê tu bi xwe jî tê wilo kî. Lê tu dibê deka em ê neyartiya Îslamê bikin, neyartiya dînê Xwedê bikin û bila Xwedê roja qiyametê odulekê bidê me yanî rehma xwe, riza xwe bidê me. Ya li vê dinyayê tobe bike, poşiman bibe wê Xwe Teala dîsa wê rehma xwe te bike. Hamê riya rast riya kê ya? Riya wayê ku te nîmeta xwe li wa kiriya ku pêxember in. Ku Xwe Teala nîmeta xwe ya Îslamê li wa kiriya pêxember û eshabiyê wî in. Xeyril mexzûbî eleyhim welezzallîn. Riya rast ne riya wan kesê ku xezeb li wan bûya. Riya rast ne riya wan kesê ku Xwedê xezeb li wa kiriya. Ew ê ku Xwedê xezeba xwe li wa kiriye ku kîn in? Xwe Teala di Quranê de wê jî ji me re dibêje, dibê Yehûdî. Dibê heçîka Yehûdî min xezeba xwe li wa kiriya. Bêze Xwe Teala dibê min xezeba xwe li Yehûdiya kiriya. Di gelek ayetê Quranê de. Wê dî ê Yehûdî dimirê tu dibê Xwedê rehma xwe lê ke. Çilo çêdibe? Ya weke tu Misliman î tu vê gotinê nikarî bêjî. Ey tu Misliman, tu ser her nimêjê de, her rikateke limêjê tu vê ayetê dixwînî, tu dibê riya rast, riya wayê ku te nîmeta xwe li wa kiriye, ne wanê ku xezeb li wa bûne yanî ne riya Yehûdiya ya. Mezin e tu dibêjê vê ayetê tu tênê ser ziman û Xwedê dibê min xezeba xwe li wa kiriye û pey de tu dibê Xwedê rehma xwe li kafira jî bikî. Li Yehûdiya jî kê, li filaha jî kê. Û wele zalîn û riya rast ne riya wayê go riya xwe xelet kirina, ji rê derketine riya xwe şaş kirina, go kîn in? Go filah in. Xwe Teala behsa filaha dikê dibê ji rê derketîna û behsa Yehûdiya jî dikê dibê xezeb li wa bûya. Ê em misliman em her roj ser mêjê de em vê ayetê dixwînin. Yekî ku Xwe Teala eşkere eşkere got bê ji rê derketiya û min xezeba xwe li wa kiriya û înkara min dikin dibê ez rehmê li wa nakim û tu dibê na wela Xwedê rehmê li wa jî bike. Tu dimêzênin serokekî dewletê ya, qezetecî ya, îşadamî ya, qezetecî ye, profesoreke filaneke yekî meşhûr e. Eşkere eşkere neyartiya Îslamê dike û siba got dimirê Te dît wî têne camiyekê û mala li serê li mêj dikin mêja cenazê. Yaw yekî got di heyata xwe de neyartî heyata xwe hemû bi neyartiya îslamê û li mêjê û camiyê û şîar û sembolê îslamê derbas kiribê û piştî got dimirê çima tu wî tênê ser mêj dikê? Yaw î sax bû neyarê wê li mêjê bû. Î sax bû henekê xwe bi li mêjê dikir, henekê xwe bi li camiyê dikir, henekê xwe bi banga îslamê bi şîara îslamê dikir. Ji azanê re digot zirzir. Dibê çi dizirê? Dibê ev melayê he çi zirzira vî melayî tê? Heta îsaxa banga îslamê, şîara îslamê, sembola îslamê henekê xwe pê dike. Camiya îslamê li mêje û sembol û nîşanê îslamê henekê xwe pê dike. Wexta ku êdî dimirê tu wî kelaşê wî, wî cenazê wî tu tênê tu li serê wê li mêjê dike. Yaw ku îsax manê got bane min nebine wê dirê yaw. Yekî got, Em ê dîsa mînaka ji dewleta bên ji bo ku werê fêhmê. Yekî got neyarê dewletê bê. Dewletê dinyayê. Dewletekê gotiye filan kes teror e. Wî ji xwe re terortî qebûl kir. Teror bê ne teror bê hey dewletê wî teror qebûl kiriye. Dewlet bê wela ha ev filan kesê ha teror e. Tamam. Bila ne teror jî bê. Piştî got dewletê Wî bi navê terortî qebûl kir, wî kire lîsta terora de. Dewletê wî teror qebûl kir. Sibayî de hate kuştin. Dewlet wî dikuje, wî terorê xwe dikuje. Te herê îmkanatê dewletê tu li vî însanî tu bikê, dewlet wê qebûl kê? Bi ereba dewletê cenazê wî bikişêne. Bi gepça dewletê here tirba wî bikola. Bi mesref û perê dewletê here wer hasil îşn û kar na jê re bike. Dewlet ya wê bê min wî kuştiye terorê min a neyarê min a. Te çiwe te îmkanatê min e dewletê te jê re şixulandina. Dewlet ji te re qebûl nake. Rebbê alemê jî dibê ev însanê hene neyarê min a. Heyata xwe hemû bi neyartiya dînê min û pêxemberê min re derbas kir. Peyre te dibê wela ka rehma xwe lê ka. Ava hingî çênabe. Kêr nayê. Melê gelî temaşevana bi vî hawayî suretê Fatîhê jî înşallah hate fêhmkirin. Armanc û gaya wî, netîca wî înşallah me fêhm kir. Divê ku em misliman ji vê nuqteyê re em baldar bin. Bila heya me ji me hebe ku em tiştine dijî dînê xwe, dijî îslamê, dijî Quranê em nebêjin û em nekin. Bila em haydar bin. Heke misliman bin divê em weke dînê xwe bin û heke em ne misliman jî dew tiştekî dî ye. Gelê temaşevana kamê hinekî jî pirsê we mêzênin. Çend pirsê we jî em ê bersiv bidin înşallah. Me ev jî got newlo me got ewil rutbe danê da. Lê piştî ku neyartî pêre kir dîsa war rutbê xwe jê distênê. Ew qa rutbe û madalyayê ku danê de carekî dî jê distênê. Ewil dabûnê de piştî ku xayintî ke wî li cem xwe dibînê carekî dî çi dike jê distênê. Melek gelê temaşevana.